خواندەکاری me hêja û delal hêvî dikim ku hûn tev dibaş bin xwe îro waneya me Refa8 ez hêvî dikim xwendekan û hûn jî pirtûkê xwe seropela 105 û di duan vekin. Ji xwe waneya me ser cotyarî. Cotyarî çi ye? Ji xwe cotyarî tê wateya ew kesê ku yan jî ew karê ku cotkar pêv radibe. Ji xwe cotkar ew ê ku êgul diçe zeviyê xwe radike, diçîne, çandiniyê dike, ji vî kesî re jê tê gotin cotkar. Lê divê got cotkar kesekî pir zana, pir bi awayekî hestiyarî nêzî xaka xwe bibe û bi awayekî pispor. Ji ber xak jî mîna mirov zindî ye. Gava got zêdî barî wîna bavê ji ser wê ew xakaya nema berhemdar be, wê biweste. Yani çi tiştê heye gava got zêdî barî wîna davê ji ser berhemdariya wîna nema dibîne, diweste. Ev jî eynî mîna zeviyan e. Zevî jî vî awayî diweste hewcedarî bihilvedanê yê navbera sal û sal de dibe ku bihilvedan ji vê zeviyê re hebe, dibe ku mirov baş lê miqatebe, mirov zibil lê bireşîne yan jî lê belav bike, ji bo ku wîna tîmar bike, ji xwe tîmarê ê xakê bi xwe heye, ji bo ku karibe zeviyekî yan jî berhemeke bi awayekî baş berhemdarê xwe bide destxistin. Ji xwe di vê dekê de behsa cotkarekî dikin ku zevî wîna nema berhemdar e. Di destpêka wêna de berhemê wî pir baş bû, lê sal bi sal ev zeviyîna nema berheman baş dide. Di vê dekê de acizî û bêzarî li cem lê çê dibe û neçar dibe guhere herêmeke din, guhere genim bikire, ji bo ku karibe ji xwe her sal jî genim diçan. Yani îsal genim çandî, sala abdû jî genim çandî û adê her sal genim diçan. Ji ber wêna jî neçar dibe zeviyîna nema berhemdar e, berê xwe dide herêmekî din guhere genim ji wê dekê bikire. Ji xwe gava godire pêşberî cotyareke yan jî cotkareke pisportê. Jê dipirse ew jî matmayê dibîne ku kesekî cotkar û hatî li vê dekê genim digire tevlî ku zeviyê wî heye, dipirse dibe tu hatî çi û zeviyê te heye, tu çima hatî vê dekê tu genim dikire? Dibe xwedê genimê me, zeviyê min nema berhemdar e. Yani em çi qasî ez diçînim û çi qasî lê miqate me ev çend sal ez genim diçînim, destpêkayê di baş bû lê her bi her nema berhemên wêna baş bû, nema zêde berhemdar e. Ji xwe di vê dekê de jî ê cotkarê pispor yekser jêr dibêje tu nema genim bikir. Îsal her veger mala xwe, wî zeviyê xwe rak yani bikol, wî zibil bik û wîna şûv bihêl, wîna neçîn. Berhema zeviya te westiya ye, dibe ku bihna xwe piçkî vede. Ew jî berê xwe didi gundê xwe genim nakire, dere genimê ew zeviya xwe dikole yan jî em dibe dikêle, di pişt re jî zibil dike yan jî zibil lê belav dike, wê têr tîmar dike û hazirîkirina xwe ji bo sala ab dîtir bike, ji bo ku karibe genim lê biçîne. Ji xwe xwendekarê me hêja mero ji xwe encama ku mero jê digire, gotinên pêşiya tînin bîra me, ava bîra biraw tedbîra. Gotinek ê pêşiyan e, got têr wate ye. Ev tê wateya got çi qas bîra me hebe û av jî av hebe yani çi qas ez bînim ava wê pir bijî, lê gava got ostayî yan jî tedbîra me ji derxistina wê avê re ne bi awayekî baş be, ez hertim avê bikişînim û avê bikişînim wê ew bîra me çi pê bê wê biçik e. Ev tê wata got çi tiştê heye çi qasî berhemdar be, lê divê got mirov biraw tedbîr be. Mirov biraw tedbîr be, mirov bi awayekî hestiyar nêzî van tiştan bibin ji bo ku bêhtir berhemên wê bi awayekî baş be. Xwendekarê me hêja ji xwe ev karin bêşnokî naverok bû, ana em ê waneya xwe bixwînin, tiştê ku me nanî bi ser ziman em karin bînin ser ziman. Cotyarî. Dema ku cotkarek çend salan li peyî hev heman zeviyê diçîne, êdî genimê wê zeviyî wekî ku tê xwestin çê nabe.
ji ber ku di axa zeviyê de berhemdar yan jî berhembûn çênabe. Her wiha tîmarên ku genim pê çêdibin di nava axa zeviyê de kêm dibe. Ev rewş bandoreke neyînî li ser genim çêdike ji bo alîrakirina wê pêwîst e em çi bikin? Ji bo rakirina vê şêwazê yan jî vê rewşa ku derket pêşberî mirov gerekî mirov çi bike? Di rewşeke bi vê awayî de cotkar neçare vê zeviyê salekê bihêle neçandî. Yanî beyî ku tiştekî lê biçîne. Dîsa ji bo ku tîmara windakirî careke din bi dest bixe pêwîst e zevî were zibilkirin. Ji xwe zibil çi ye? Bermahiyên ê lawiran in. Ew bermahiyên êganê, em bêjin çêlekan e, ev bermahiyên wêna diçin li kwîdekê belav dikin? Di nav zeviyan belan dikin. Ji ber ku di nav wa bermahiyan de tîmar hene. Ew tîmaraya di nav axê de tên dagirtin. Yani ax têr tîmar dibe ji bo ku karibe zeviyekî berhemdar bide destxistin. Rojekê cotkarek ji ber ku zeviya wî êdî berhem nedida neçar dibe û ji bo kirîna genim diçe deşta Mêrdînê û rastî cotkarekî pisportê. Cotkarê pispor jê dipirse ma zeviyê te nîne tu yê van deran genim dikirî? Hene lê ji ber çandîniya zêde êdî genim baş çênabe. Ew jê re dibêje here zeviyê xwe bike şûv. Piştre vegeriya malê cotkarê belengaz dest bi hilkirina zeviya xwe dike û careke din pêwîstiya wî bi kirîna genim nabîne. Naxwe ji bo cotkarek karibe destkeftiyeke baş ji xakê bistîne pêwîst e hem zeviyê xwe bike şûv hem jî di dema çêbûna çandîniyê de zibil bikar bîne. Her wiha bihînvedana zeviyan û krêbkirin yanî kolandina yan jî kêlana herî girsî wan jî pêwîstiyeke cotyarî ye. Xwendekarê me delal û hêja ji xwe çend gotin hebûn dibe ku wateyên wan nezelal bûn. Wek cotkar kesê ku cot dike yan jî kesê ku çandîniyê dike şûv zeviya hatiye kêlan lê tov lê nehatiye belavkirin. Ew xwe hatiye kolan lê tov lê nehatiye belavkirin. Krêb em bêjin kêlana yan jî kolana girs ya zeviyê ye. Xwendekarê me delal ji vê waneya me hêja me çi wekî ramana bingehîn jêrgir em karin wek pendekî bêşiyan deynin. Ava bîra birav tedbîra. Ava bîra birav û tedbîra. Ava bîra birav tedbîra. Yani çi qasî bîr tu jî av bijî lêgava got bê tedbîr bê osteyît wê avê bikişînî wê bîra wê avê biçike. Ev jî aynî mîna cotkarê ê belengaz bû. Xwendekarên me bên pirsên xwe çareser bikin. Cotkarê belengaz çima birexneyê re rûbirûma ji ber zevî wî nema berhemdar bû. Çima li ber rexneyê rûbirûma ji ber ku zevî wî nema berhemdar bû. Ev pirsa me yekemîn bersiva wê ji ber zeviyê wî nema berhemdar bû. Pirsa me duyemîn dibêje çi? Çi bû sedema ku êdî zeviyê genimekî baş nedida? Çi bû sebeb? Ji ber ku navber nedihişt
di navbera çandiniyê de ji ber ku naber di navbera çandinî û çandiniyê de nedişt ji ber ku yan jî ji ber ku zevî westiyayî bû. Yan em vegerin a dîtir ve hîn çêtir bi xwendekarino ji ber ku naber di navbera çandinî û çandiniyê de nedihişt. Em bên pirsa me yê sêyemîn ya sêyemîn dibêje ji bo ku cotkar karibe destkeftiyên baş ji xakê bigire pêwîst e çi bike? Pêwîst e hem zeviyê xwe bike şûv û hem jî di dema çêbûna çandiniyê de zibil bikar bîne her wiha bi hinvedana zeviyan û kirpandina yan jî kirêbkirina wan jî pêwîstiyeke cotkarî ye. Ji xwe evaya wek bersiv em deynin. Pêwîst e hem zeviya xwe şûv bihêle hem jî di dema çandiniyê de zibil bikar bîne yan jî belav bike her wiha bi hinvedan jî pêwîst e. Bi hinvedan jî jê re pêwîst e. Tamam xwendekarên me, me nas kir got cotyarî çi ye, karê ku cotkar pêvra dibe, ku çandiniya zeviyan e û çandiniyên cûr bi cûr in. Me got xak ji ber ku tiştekî zindî ye, tîmar têde tijîne lê dema gava got bi awayekî neosteyî mero zeviyê xwe bikar bîne ew berhemên wê ew tîmarên wê na wê roj bi roj tê nebibin ji ber vê na jî wê bibe xakeke neberhemdar. Ji xwe me got wekî ramana bingehîn jî wek penda pêşiya me bikar anîne ava bîra biraw tedbîra ta got bîra me çiqas av jî tê de hebe lê gava got ne bi ostayî dibixşîne wê ew bîr biçike her wiha me pirsê xwe jî dan çareserkirin ananke em bên ser rêzimanê me. Xwendekarê me hêja ji xwe rêzimanê waneya me ew jî hêmanên hevokê yên alîkar e. Hemanên hevokê alîkar ji xwe me got hevok ji du hêmanan pêk tê hêmanên bingehîn û alîkar. Hêmanên bingehîn me got ew hêman ji gotbeyî wan hevok naye sazkirin ji xwe ew jî pêveber û kirdebû. Me kirde baş da şîrovekirin pêveber jî ji xwe waneya mêberî vêna jî ser bireser bû ew jî hêmanên alîkar in. Ji xwe du hêmanên me alîkar hebûn bireser û têrker bireser me di waneya aberî wêna aberî vê waneyê me da şîrovekirin got bireser çi ye? Aneka em bên ser têrker ji gelek aliyan ve karê ku tê kirin sergihayî dike. Çi karê got tê kirin ji bi alîkariya têrkerê bêhtir wateya wê tê sergihayî kirin. Yani em bêjin ev sergihayî kirin dibe ku ji aliyê demê be. Yani dema kar got tê kirin ji mir diyar dike bê kîja deme. Yan jî cih be. Cihê ku kar tê de hatiye kirin ji mir tê de diyar kirin. An jî rewş be. Rewşa got kar tê kirin tê de ew rewş çi ye? Bala xwe bidênê xwendekarino bi sê awayan tê. Ji ber vêna jî giştî têrker çi em karin bêjin wek hêman em wê dikin têrker hoker e û bi alîkariya daçekan e.
يعني هوكرين ما هوكرا ما يدمي شخبري وينا ما وانين ما يبري وان مثلا هوكري باش تغلبون هوكرا ما يدمي هوكرا جه هوكرا آروشي أفهمو هوكرانا وكي تيركر دهيمان هبوكي ده تيمكار آنين بآليكاريا دا چكان شخوا قلك ميناك ما آنين زمان بيده كده يك بيك أمي بخوينن وأمي خوشك تيركري خوا بدن خويا كرن گوندی لدورا گوند زیوری گوندی چیه؟ وکیمان کردی پیوبر رکسر ام درخن زیورین پیوبر لیکر آنا که ام بین لدورا گوند لکو داره لدورا گوند اوه ببید چه خونده کاره می هیجا تیرکر چما مگو تیرکر جبر هوکرا جهه نه جهه کو لی زیوری جمرده ده دیار کرن لکو زیورینه لدورا گوند زیورینه منه آنا اسکارم بیک گوندی زیورین هاو کامت تمام کریه بس بوگو از وینا تیرگهایی بکم واتیاوی بهتر تمام بکم جهه کو لی زیورینه از بدم نشاندان با آلیکاریا کی با آلیکاریا هوکری با آلیکاریا تیر کره از هاو کا خود تیر واته دکم والا خو بدینه لدورا گون زیورین اف تیر کره مشخواه هوکرا آجه تمام خونده کار میشا آنا ام بین آدی تر باجاری کردهی سری سبه زو دچه کاری خواه شخواه پیوه بره کاری خواه او دبه جهی وینانه دبه دچه کاری خواه شخواه ویده که ده تیرکر جیم کارم بینم ده هاو کامه ده هاتن بجه کرن سری سبه زو کنگی چویه سری سبه زو چو ویده که ده چج مدایی نشاندان دماوی دما کو باجاری ده چن سرکاری خواه سبه زویه افته چه تیرکر هوکرا چیه؟ هوکرا دمیه دما چونا وان جمردایی دیار کرن جبر وینا جی بهتری وینا هاو کامج آلی واته و بهتر تی سرگهایی کرن ام بین آنا که دچه کوی داری دچه کاری خواه دویده که دچیه افشی عینی وی تیرکر هوکرا چیه؟ هوکرا جهه کو چویه دش مردا دیار کرن بالا خواب دینه خونده کاری مهیجا ده هوکر دوی هاو که دهدان ما بجه بونه یک جه هوکرا آدمیه یک جه هوکرا جهه یک جه دما کار جمردایی دیار کرن آدی تر جهه کو کار یا جهه چونه جمردایی دیار کرن تمام خونده کاری میدنک هاو کامی دیتر از کردهی بریک و پیک کار دکم کاری من چاوایه شخوش بگو از تیرکری خو ناس بکم حرتم پرسه میاجی هوکرا خو درخم حرتم پرسامج لیکر جبر روشا لیکر یعنی جی دما لیکر یعنی جی جهی لیکر جمرده دیار کرن کار دکم اف چی وایا بیوبر لیکر چاوا دکم بریک و پیک دکم منه بپرسا چاوا مگوت نه چاوا دکم بریک و پیک دکم اف چی وایا تیرکره هوکرا چاوانیه چاوا روشا کو از پیک کار دکم جمردایی دیار کرن هوکره ببورن تیرکر هوکرا چاوانیه ام باش بینم بیرافا هوکرا چاوانیه کو روشا کو کار تیکرن جمرده دیار کرن چاوا دکم بریک و پیک دکم منه بپرسا چاواش خو مداناس کرن کو هوکرا me هوکرا چاوانیه هر وهاش خو مگو هوکر همه جی تیر کرن شخوا کار چیه لگوری هیمانه می بن هاوکه براسر کار دکه کاری کو از دکم لسروی کاری تی کرن تمام خونده کاری مهیجا
ez wekî kirde birêk û pêk me got çawa tê kirin, birêk û pêk tê kirin, ev jî têrkerê hokera çawaniyê ye û pêveberê me jî xwe diyar e, biraser jî kar tê nîşan kirin. Ana em bên hevoka me dîtir, helez sibehê zû bi lez çû dibistanê. Bes em bala xwe bidêne xwendekar û hersî têrkerê me têden, yanî hersî hevokê me têden. Sê têrker, ev hevoka me ji sê têrkera jî pêk hatiye. Helez çi ye? Kirde. Kengî çû? Sibehê zû çû. Hevaya têrker, hokera demê. Dem ji mir da diyar kirin. Dema çûna helezê ji mir da diyar kirin. Çawa çû? Bi lez çû. Çawa çû? Bi lez çû. Rewşa wê gava got çûye dibistanê ji mir dayê diyar kirin. Ev ji çi ye? Têrker, hokera çawaniyê. Têrker, hokera çawaniyê ye. Çawaniya çûna wêna ji mir dayê diyar kirin. Çû ji xwe pêveber e. Pêveberê me lêkerê. Dibistanê çûye ku? Çûye dibistanê. Vêdekê çi ye? Têrker, hokera cihê. Cihê ku helez çûyê dê ji mir dayê diyar kirin. Temam xwendekarî me hêja? Ji xwe di vêdekê de em karin bêjin ku me hêmanên xwe yên hevokê bidawî kirin, hêmanên me bingehîn, me xweşik nîşan kirin bêçine, wekî pêveber û kirde, adîtir hêmanên me alîkar, bireser û têrker jî me got ji xwe hevokê ji alî wateyê ve sergihayî dike, ji dema wê bi, ji çawaniya rewşa kar bi, her wiha dema kar ji mir de diyar kirin, ji xwe me hevokê xwe jî me anîn û me pêr pêrek jî yek û yeko jî zelal kir. Xwendekarê me hêja û delal ji xwe di vêdekê de em pirtûka xwe a heşta bidawî dikin. Hêviya me ew e got agahiyên tê de, bawayekî zelal, bawayekî bi sûd giha bi we. Hêvî ew xwendekarn û ku hûn jî li mala xwe baş li xwendina xwe vegerin, baş li xwendina xwe miqatebin. Ev vîdyo hatê ku ji we re tên temaşe pêşkêş kirin, ez hêvî me ku hûn jî wan agahiyan baş sûd bigirin û li xwendina xwe miqatebin. Hêviya me serkeftin bi ji we re û bibînin dixweşiyê de.